Ezîz Kalo û mamoste me gelek gelek spasdar im ji vî klasa hane çêkirine ji bo perwerde zarê Kurdî. Em li sirgûnê dijîn, miletekî çar parçe ne, pênc parçe ne. Duşminê me gelek zêde ne. Zimanê me qedexe dikin. Çima qedexe dikin? Pê miletê me ji holê rabikin. Yani tikin tune. Miletekî bi zimanê xwe heye. Ziman tenê ji bo ya xaftinê ne. Tê de çend heye, huner heye, dîrok heye, sosyolojî heye, felsefe heye. Yani çiqas tiştê ku aydê miletekî heye bi ziman de veşar dike. Li wextê zimanê miletekî ji holê rakire û milet ji holê radibe. Ji bo wî zimanê dayî gelek muhim e. Alî du da jî dünya de çiqas miletê xwedî esil, eslê wan xurt in, dîroka wan xurt in, bi zimanê xwe jî bi awakî xurt xwedî derdikevin. Ew miletê ku zimanê xwe xwedî derneketine gijî holê rabûne. Çûne goristana miletê mirî. Ji bo wî em wextê li sürgünê bidin, li ku derê dibin, bila bibin, entegrasyon gelek muhim e, lê asîmîlasyon xirab e. Entegrasyon tê çi watê, em li zimanê xwe xwedî derdikevin, li çenda xwe xwedî derdikevin, li hebûna xwe xwedî derdikevin, lê ew miletê ku dewleta ku em tê de dijîn, em zimanê wan jî fêr dibin. Zimanê me dibe bingeh ji bo nasnama me, ji bo mirovatiya me, ji bo milletbûna me. Ger wextê ku em zimanê xwe zikmakî wenda bikin, ew dibe tunebûna me û tu kes siyaneta tu kesî ji me re çênabe. Miletê li dünyayê de li zimanê xwe û li çenda xwe xwedî derketine, dünyayê de qîmeta wan jî gelek bilind e. Rûmetiya wan jî gelek bilind e. Wekî İngilîza û Amerîka û Fransîza û Almana û İspanyola û İtalyana. Ew miletê ku li zimanê xwe xwedî derneketine jî bi rastî dünyayê de ciyê wan jî gorê li zimanê xwe xwedî derneketinê ye. Çawa derneketine? Wextê ku zimanê wan tune be, ew jî tune û dünyayê de ji bo wan jî tu rûmetîkî tune. Zeke weje, edebiyat, huner gi temamî wî ser ziman re derbas dibe. Bi ziman xurt dibe. A dinê jî ziman hebûna miletekî ye ji ber ku yekîtiya miletekî çêdike. Ger em zimanê xwe xwedî dernekevin, yekîtiya me jî xwedî dernakeve. Di alî di de ger em nebin netewekî, em nikarin bibin dewlet rûyê dinê. Ger em nebin dewlet, em nikarin azad bin. Vana giş bi hev re girêdayî ne. Girêdana ev ya di ziman re derbas dibe. Ger em zimanê xwe xwedî dernekevin, nikarin bibin netew, em nebin netew, nikarin bibin dewlet. Ji bo wî em diziman, em zimanê xwe xwedî derdikevin, nasnama me bi viya xurt dibe. Ger merû zimanê xwe zikmakî nizanibe, xwedî nasname nine. Yani wextê nasname te tune bû tu bê şexsiyetî. Vî dunê de ew Kurdê ku zimanê xwe bîra kirine, li kurdayetiya xwe xwedî dernakevin, ew kesana dunê de wekî kesê bê şexsiyet tên zanînê. Mana gelek muhim e. Di alî di de jî mesela ziman têkiliyê mirova gorê firebûna ziman e. Ew kesê ku zimanê xwe baş kar tînin nav hev re têkiliya wan daîma baş e. Bi hindik hevoka axaftin têkiliyê mirova jî xirab dike. Ber ku hevdu baş fehm nakin. Ji bo ya Bakur bi rastî gelek di xeterê de ye, asîmîlasyon gelek pêş ketiye. Ji bo wî me HezKurd ava kiriye pê xwedîderketina zimanê Kurdî, zimanê dayîk. Gelek karê baş jî dibe. Em dixwazin pêşiya asîmîlasyonê bigirin. Lê pirsgirêka herî mezin li diasporayê, li Ewropayê. Li Ewropayê jî gere dewletê Ewropayê derfet dane me. Lê mixabin em kar nayînin. Lê dera ji bo wî evan mamostê xwe re gelek spas dikim ku vî derfetê hanê çêkirine, lê em dixwazin va derfeta ro bi ro xurt bibe, em nasnama xwe xwedî derkevin, bijî Kurd û Kurdistan, bijî welatê me, bijî çend û hunera me, bijî zimanê me, zimanê Kurdî zimanekî xweş e, delal e û gelek dewlemend e. Wextê em lê xwedî dernekevin, ew jî zayîf dibe, ew ji me terk dike, ew ji me dixeyîde. Wextê ku ew ji me xeyîdî, zimanê me ji me xeyîdî, va jî dibe tunebûna me. Ji we re gelek spas dikim. Zarok zimanê xwe xwedî derkevin. Gelek spas, mamosta Aydemir, spas bo vak axaftinê te yê pîroz zengîn ji bo em piştgiriya ziman û çand û hunera xwe yê Kurdî bikin. Em ê niha navê zaroka yek yek nav û paşnava wî em ê banî bikin. Dî were cem mamosta.